Posta Hesen aşpêjê cigerê ye. Wekî ku suh û pênc salin bi heman kelecanê karê xwe dike, dîsa amadekariya sorkirina bistikên cigerê dike. Xwarina navdar a Diyarbekirê ciger ku bûye yek ji remzên çandî ya Diyarbekirê ku ji ber vîrusa koronayê ji xelkê Diyarbekir û gelek hezkiriyên xwe dûr mabû, niha dîsa bi vegera hosteyên bi ezmûn ên wek Posta Hesen dikeve ser derba xwe ya berê. Posta Hesen dibêje cigera Diyarbekirê li hember vîrusa koronayê hem li hundir hem li derve berxwe dide ku di wê baweriyê de ye dê cigera Diyarbekir bi ser bikeve. Diyarbakır ciğeri hem içeride hem dışarıda koronayla mücadele ediyor. Virusa koronayê dema ku dikeve navaş de li cigera mirovan kom dibe û cigera mirovan têk dibe. Li derve jî dema di nava civakê de belav dibe, dibe sedema girtina xwaringehan. Ji ber vê yekê cigera Diyarbekir hem li derve û hem jî li hundir li hember virusa koronayê li ber xwe dide. Ez bawerim dê cigera Diyarbekir û cigera Diyarbekiriyan virusa koronayê têk bibe. Di çarçoveya bergiriyên pêşîlêgirtina belavbûna vîrusa koronayê de ji 21 Adarê heta 1 Hezîranê xwaringeh hatibûn girtin û piştî siskirina bergiriyan ji ber metirsiya tûjbûnê jî demeke dirêj welatiyan bo xwaringehan eleqeyek baş nîşan nedan. Lê di demên dawîn de xwaringeh bi taybetî jî deverên ku cigerê çêtkin hêdî hêdî vedigerin ser rewşa berê. Semîh Demîr jî ku xwe wek evîndarê cigerê pênase dike dibêje cihê xwarina cigerê bo wî taybet e. Goramı beriye ciğer kiribim, beriye tiş kişi nekiribim. Dugamaz bir koronayı ortaya rabı, ez varım ciğer ki boğam, ez varım serxo. Ciğera Diyarbakır, ser Diyarbakır'a ciğer tınış xon. Ez inanakım yeki yoka Diyarbakır ciğer çeki. Aslında fark var tanımayı tını ciğer. Tiş ki ayrı, başka yani. Yani ciğer Gora tama ciğer demin kuşbaşı ben Adana kebap nadımın. Xwarina cigerê ne tenê li Diyarbekirê, di heman demê de li Rûhayê jî xwedîciheke taybet e û heta ev yek di navbera her du bajaran de bûye sedema hevrekiyê jî. Hosteyên Diyarbekir jî bang dikin ku bi çavdêriya pisporên xwarinê navbera her du bajaran de pêşbaziyek were li darxistin ku ev di heman demê de rojên zor û zehmet ên vîrusa koronayê jî dê bide ji bîrkirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.